Piştî ku bajarê Kobanê bi temamî hat rizgarkirin, kerîdorên mirovahî û deriyên sînorî hatin vekirin li pîşiya alîkariye û pêdiviyên avakirinê. Lê piştî hilbijartina yekî Mijdarê ya Perlemana Tirkiyê deriye di navberî Kobanê û Tirkiye de hat girtin li pîşiya pêdiviyên avakirinê, bi taybet li pîşiya çimento û ew jî bû sedema sekinandina projeyên ji nû ve avakirinê li Kobanê. Niha her tişt tê ye, ji alî keskayê de, xwarinê de, vexwarinê de tê. Hema tiştê ku hane sekinandin piştî hilbijartina Tirkan, çîmento û cam sekinandine, heta niha jî bernedane. Berî ku derî were girtin, hikûmeta Kobanê her kîsek çimento bi 1100 leyreyên Sûrî difirota welatiyan. Lê bi girtina derî bazirganên ku çîmento bi rêkên qaçax tînin her kîsek bi 2300 leyre difiroşin. Bazirganên ku çîmento tînin sedema bihabûna nirxê çîmento vedigerînin ser astengiyên rêka ku tê re tînin. Dorê qopî Ezaz û Babilhewa weke derbas dike. Tînê Reqê. Reqê jî tê Serî Kanî. Serî Kanî jî tînine Kobanî. Kîsî çîmento niha 2200 difiroşine milete. Miletî din jî 2250 difiroşe sivîla vê derke. Berê hikûmetê danî vê derî me Kobanî dihat kîs 1000 katî milet bela dibû milet pê xanî xwe lê dikirin. Ji ber wêranbûna pir ku di Kobanê de çêbûye pêwîstiya welatiyan bîtir bi pêdiviyên avakirinê heye, bi taybet welatiyên ku nû vedigerin. Her wiha gelek karkerên Kobanê ku karê wan ser çîmento ye û tunebûna çîmento karê wan disekinîne. Sekindirê karê me ji ber tunebûnê çîmento. Bû îro 45 rone, 47 rone me hazir kirî çîmento tune ye. Û em texta kom dikin de bina malê bina. Çîmento tune, kêmayî çîmento ji borî kêmerî bisekine. Ku sekinandî çêbû hal teng dibe, merî mîna kî bû yanî wez'ê me re nimadî zêde teng dibe. Bi sedema sekinandina ji nû ve avakirina Kobanê ji ber tunebûna pêdiviyên avakirinê gelek karkerên Kobanê karê wan hatiye rawestandin. Ew jî dibe metirsî ku li xerîbiyê vegerin ku karibin xwe û zarokên xwe jiyan bikin. Piştî ku Koordinasyona ji nû ve avakirinê dest bi qonaxa duyemîn kir û bingeha taxeke nû li bajarê Kobanê danî, deriyê sînor li pêş pêdiviyên avakirinê hate girtin û ew jî bû sedema sekinandina projeyên avakirinê li Kobanê. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.